Ev mirovên li cade, mizgeft û parkên bajarê Helebê dimînin, rizgarbûyên erdheja şeşê Sibata 2023 an in. Kesên rizgarbûyî dibêjin ew ji tirsa erdhejeka nû newêrin vegerin malên xwe. Mala min ji parkê baştir e. Lê neçar im li parkê bimînim. Em newêrin vegerin malê. Êdî em ditirsin ji ber erdhejeke din avahî biherife. Em li parkê radizên. Pirraniya kesên rizgarbûyî jî her tişt ji dest dane. Li gor Neteweyên Yekbûyî niha li bajarê Helebê zêdeyî 20,000 kesên rizgarbûyî ji erdhejê bi taybetî jin û zarok li nav dibistan, mizgeft û kenîseyan de dimînin. عندي طفلتين يا تامر وعندي امي كمان. Ez li gel her du keçên xwe yên ku bavê xwe ji dest dane û dayika xwe ya pîr dijîm. Dema erdhej çêbû ez zû hişyar bûm. Hemû avahî dihejiya. Zererên zêde gihan avahiyê. Kesên xêrxwaz em rizgar kirin. Em niha li mizgeft û parka Sukerê dijîn. Li gor amarên fermî li bajarê Helebê ji ber erdheja şeşê Sibata 2023an 50 avahî bi temamî wêran bûne û di encamê de 1600 kes bûne qurbanî.